Li gorî qanûna kêmkirina enflasyonê, rêveberiya Biden plan dike ku 369 milyar dolar alîkariyên kes û krêdeyên baceyê bide kampaniyên Emrîkî ku armanc ew e heya nîvê sala 2030 ve belavkirina kerbonê kêm bikin ku Yekîtiya Ewropa weke cudaxwaziyekê dibîne. Lê di civîna wan ya Koşka Spî de roja Înê Serokê Joe Biden ji Seroka Komîsyona Ewropî Ursula von der Leyen nakokiyên xwe kêm kirin. Û bîroke li gor wê bîrokeyê ew e ku ew piştgiriya qanûna me ya kêmkirina enflasyonê dike û ew di dilê plana pîşesaziya wê ya Peymana Keska Yekîtiya Ewropî de ye. Ez hizir dikim ku pir xweş e û niha berhemekî wisa mezin di teknolojiyayên ba û ya paqij de heye. Em dixwazin wê bi plana pêşesazî ya Peymana Kesk re li hev bikin. Von der Leyen ev hest dubare kir û bal kişand ser plana xwe ya Ewropî ji bo bidestxistina bêalîbûna keş û hewayê. Me li hev kir ku em ê li ser medyayên xweza yên giring ku li Yekîtiya Ewropî hatine peydakirin an têne hilberandin bixebitin û wan bi asanî bigihînin bazarên Amerîkî wek ku ew ji bazarên Amerîkî hatine. Wê piştrast kir ku danûstandin dê dest pê bikin da ku Yekîtiya Ewropa ji xaleke IRA were derxistin. Ew hewcê dike ku rêjeyeke diyarkirî ya mîneralên ku di çêkirina betariyan de têne bikaranîn ku li Amerîka werin çêkirin an jî ji hevkareke bazirganiya azad werin. Tu nikare pêwendiya xwe bi Rûsyayê re qut bike, hewl bide ku wê bi Çînê re li ser van çavkaniyên kanzayan yên pir girîng dubare bikin. Ji ber vê yekê hûn neçar in ku riyekê peyda bikin ji bo qutkirina wê paldayînê û ew dikarin bi hev re wê yekê bikin hege ew bi hev re nas bikin bê wê çi bikin û ne hewce ne ku ji hêla astengiyên hundir ve werin astengkirin. Von der Leyen tevlî rêveberiya Biden nebû ku Çîn hişyar kir ku Moskow di hewldana xwe ya şer de çekdar neke û got ku ew pirseke dualî ye ya welatên têkildar e. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.